Amerika Birleşik Devletleri ve diğer gelişmiş ülkelerde de Jura pişesaziya Ankara ASO di civîna xwe da mêvandariya serokê delegasyona Yektiya Ewropayê Nicolas Meyer-Landrû kir. Balyozê Yektiya Ewropayê li vê derê amaje kir ku ew dixwazin ku têkiliyên xwe li gel Tirkiye xurtir bikin. Di civîna jûra bazirganiya Enqerê da mijara herî sereke enflasyona Tirkiye û hewerdorên ku bi bahayên giran tên Tirkiye cî girt. Serokê jûra bazirganiya Enqerê Nurettin Özdebir di axaftina xwe da dema li ser enflasyona Tirkiye sekinî got. Li Amerîkayê jî enflasyon heye. Lê asta enflasyonê li gorî Tirkiye bêtirkên tire. enflasyon son dönemde Di mehên dawî de li Tirkiye enflasyon êdî bûye pirsgirêkeke mezin. Di meha borî de hejmarên ku hatin eşkerekirin li ser bindewariyê ye. Wisa xuya dike ku bandora vê yekê wê li tevahiya aboriyê hebe. Di aliyekî din de jî malên ku têne hawîrdekirin enflasyonekê bixweretînin. Ev jî buhayê tevahiya tiştan bilind dike. Endamê jûra bazirganiya Enqerê him rasterast û him jî online beşdarî vê civînê bûn. Di mijara endaman da beşdarbûna Tirkiye ya ji bo Yektiya Ewropayê jî di rojeva wan dabû. Gelo Tirkiye ji Ewropayê destberda an, Ewropayê ji Tirkiye destberda ji Balyoz Landrû hate pirsîn. Landrû amaje kir ku Tirkiye ji bo wan welatekî giring e. ranging from agriculture. Ji aliyê me ve vederkirinek nîne. Em dixwazin hergav li gel Tirkiye têkiliyên xwe xurt bikin. Di vê demê de armanca me ew e ku paşeroja zarokan ya dinyayê baştir bikin. Nêrîna me herî zêde di vî alî de ye û ji têkiliyan re hergav em vekirîne. Beşdarvanê vê civînê jî amaje kirin ku rewşa aboriya Tirkiye di asteka xirabte ye. Ragihandin ku heke aktorên siyasetê hin bergiriyên encamdayî negirin, dahatûyê da rewş dê xirabtir be. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Ankara.